ها بچما انقره میوانکی میدن لانقره هیا برئیس ابراهیم وصلو سروک ناوندا لکولینان یا آناریو شیروکار سیاسی برئیس وصلو دم باش بخیر هاتی روداوی است خوازم بریا هر تشتی وی که بپرسم اون زانم پیواجوی که ین هاد نابرا دولتی و نابرا پککی و دم پارتیه ده ام ببیجن سی آلین وی مسئله هنه ملت چه قاسی جوی پیواجوی را آماده باوریا ملت چه قاسی پیته تو را پرسین و هنه چه بوند وی درباره ده میدان چه دبیجه var bu süreç. Heye dama ev pevajo ket roje ve de buxar ew ciyê ku rêveberiye ku em dikin rapirsiyê û ciyê din jî hatin weşandin bi giştî piştgirî tê dayîn ji bo vê projê her hemû kes dixwazin teror bi dawî bibe û bi rastî jî ev daxwaz AK Parti'nin çözüm sürecini ilk kez gündemine aldı. 2009 yılından AK Parti'ye ve hatta neha cari kemin Ali devleti ha o jiboy ji pişkirite dayin dixwazin terör bidawi be ev tê fehm kirin civak aramiye dixwaze hemû welatên ku pirsgirêka terorê lê hene dixwazin bidawi bibe ji ber vê yekê jî niha desthilat di mijara destpêkirina proseyeke nû de hinekî zehmetî dikişîne lê niha ew bixwe jî zane ku tiştekî nebaş dijî dernakeve hemû kes wê piştgirî bide dîsa raya giştî ev piştgirî ku didiye tê wat heya ku ji ber ku MHP jî bi rasterast di nav de ye û weke em bêjin bixwetîne ziman ji bo jî raya giştî zêdetir piştgirî didiye di dengên AK Partiyan jî MHP de kêmbûnek derneketiye çavdêriyê me vî şiklî ne yani paşteçûyîn nîne ya bu sürecin pozitif sonuçları da encamê vê proseyê pozitif ji bo desthilatê û MHP heye dengdêr niha çavdêriyê dike wê çi bibe برز وصلو متخواست از وی زانبم خلق پشتگیری دکه کو پککه چکان دینه لی خلق پشتگیری دکه کو پرسا کرد ل ترکیه وره چاره سرکرن کرد بگهیجن مافین خواه پشتگیریه که وها جیته دیتن doğru rast çok var rast da piştgiriyek heye piştgiriyek zêde heye kes nabêje bera pekeke çek bernede taybet bazı salên dawî de hemû kes dixwaze teror bi dawî bibe û çek bêdeng bibin û pirsa Kurd bawayekî demokratîk û di qada siyasî de çareser bibe vê dixwazin di wê watê de ew proseyê ku tên destpêkirin piştgiriya xelkê digirin raya giştî di vî alî de tiştekî nêrînî nîne Dem Parti jî vî tiştî dizane ne tenê ji bo alî desthilatê dibêjim Dem Parti jî dixwaze civak êdî dixwaze teror xilas be û lihevkirinek çê bibe dengdêrên Kurd jî vê yekê dixwazin çek bêdeng bibin hem Dem Parti niha bi asanî karê xwe dike hem jî alî desthilat بله بله برز aktörün siyasiyen ve pevajoye hem hükümet destılata Türkiye hem Dem Parti hem jî Qandîl em bibêjin aliyekî meseleye hûn çi qasî wan di vê meselê de ciddî û samîmî dibînin
Şimdi işin doğrusu bu. Ya rast dve mijare de zelali jiber kunine ijraya giştire pir zelal nayen ragahandın em zanyari mezedetir nine tane henek zanyarin ku jiguha em dibihisin jinek tişta em dibejin vaka kulis yani ام دزانن يعني پەیوەندیەک هەیە دانوستاندنێکە هەیە لێ نابەرە قاندیل و دەسەڵاتە یانجی دەم پارتیە یانجی نابەرە قاندیل و دەولەتێدا چ ڕاگەهاندن هەیە چ دانوستاندن هەیە ڕاستیش بەرکو نەهاتیە دیارکردن ئەم نەزانن تەنێ ئەم یەک تشتی دزانن ku Serok Komar Erdoğan de civînekê de gotiye ji bo ku Qandîl çekê xwe berde min ferman daye wan û kar û xebat dest pê kirine ev daxuyanî Erdoğan heye ku dibêje divê qonaxê de jî gav hatine avêtin ji vê îfade Erdoğan merevkare bîne ziman ku saziyên dewletê di navbera Qandîlê de danûstandinek heye yani wek fikrekî ji merev re çê dibe lê zanyarîkî zelal eger hûn bipirsin di rastî de ji ber hinek sedemê tên fehm kirin zelalî merev nikare bêje heye yan tune ye yan jî çawa tên kirin kîja wextê de tê kirin zanyarê me nînin. Gelekî spas bi Rêz İbrahîm Uslu serokê navenda lêkolînan ya Anarê û şîrovekarê siyasî tu ji bajarê Enqerê li gel me bûyî zor spas.